Temaşevanên hêja êvara we xweş. Hûn bi xêr hatin bernameyeka din ya xweşbêrka dem bi demê. Mêvanê me yê îşev şair û ronakbîrê me yê hêja yê bi nav û deng Eskerê Boyîk e. Em ê pê re li ser nivîskariya wî, jiyana wî piçekî, xebatên wî yên edebî û ilmî biaxivin û her wiha em ê li ser rewşa Kurdên me yên Êzîdî jî sohbet bikin. Berî ku em dest bi sohbeta xwe bikin, ez dixwazim bi çend cumleya Şairê me bidim naskirim her çendî wekî şair berhemê wî û xebata wî edebê tê naskirin jî çend cumle li ser jiyana wî ya heta îro behs bikim. Eskerê Boyî 31ê Tebaxa yanî Agustosa 1941ê li Ermenistanê li gundekî Kurda yê bi navê Kundesazê ji dayik bûye. Navê gund piştre îro guheriye bûye Riya Teze. Ev gund li navçeya Axbaranê ya Ermenistanê ye. Eskerê Boyik ji malbateke Kurdên Êzdî ye û navê wî yê nifûsê jî Eskiyer Biroyan e. Mamoste piştî temamkirina dibistana destpêkî li gund sala 1961ê çûye Êrîvanê li wê derê Enstîtuya Malhebûna Gundîtiyê ku digotin yanî ya çandiniyê ya zîraetê belkî meriv bêje li wê derê xwendiye dest xwendina bilind kiriye. Û di 66 de 1966 de bi dereca bilindtirîn dîplome wergirtiye yanî mekteb xelas kiriye. Mamoste di 1974 de li Înstîtuya Zanyariya Aboriya Malhebûna Gundîtiyê li Êrîvanê doktora stendiye li ser vê xebata xwe wek doktorê aboriyê aboriya çandiniyê meriv kare bêje doktora wergirtiye. Ew her eynî wextê de wekî serokê beşeke înstîtuyê li wê yani beşeke înstîtuyê li wê înstîtuyê hatiye qebûlkirin û û ders daye bi salan û berpirsyarî kiriye. Di warê zaneriya aborî û çandî de jî qasî 40 xebatên wî yên lêkolîn û rapor û lêkolînên wî yên di warê xwendina wî de û meslega wî de yên ilmî hene. Mamosta Eskerê Buyuk di piştî hilweşiyana Yekîtiya Sovyetê di 1993 de çûye Komara Qazaxistanê, sê sala li wê dê maye, pişt re hatiye li Almanyayê bi cî bûye. Li wê derê heta îro xebatên xwe yê edebî û yê zanyarî û yên civakî dimeşîne. Mamoste her çendî wekî şair Em gelek wî bi nav dikin ama bi rastî ronakbirekî me yî gelek hêja yê piralî ye, tenê ne ku şiir nivîsîne. Gelek warên edebiyata kurdî mijûl bûye. Helbest, dramaturg yanî piyes û şano ya jî em bêjin romannivîs, çîroknivîs, lêkolînên zanistî kirine. Ser tarîxa Kurda, tarîxa Ermeniya rojnamevanî kiriye. Em ê van wara piştre em ê werin serê ema berî wê ez dixwazim ji mamoste piçekî bipirsim li ser jiyana wî min ev çend gotin gotin ema mamoste ê em ê gelek kêfxweş bibin tu bi xêr hatî berî her tiştî ez dixwazim spasiya xwe nîşan bidim ku tu bûyî mêvanê me. Xwedê xêrê bide we. Bawer dikim ê temaşemavanê me jî gelek kêfxweş bibin bi dîtina we û bi sohbeta we. Min çend gotin ser jiyana we gotin ama pirtir tiştê ku min behs nekiribe û yê ku ez meraq dikim as as yanî ew gundê we, warê we, ew ciyê ku hûn lê ne Kurd yani warê Kurda bû çiqas Kurd lê hebûn ji kengî ve Kurd lê hene malbateke çawa ye piçekî karî ji me re behsa wê derê wan wara û hebûna Kurda li wan dera û tarîxa wan bikî gelo. Spas ez ez jî gelekî kêfxweş im ku îro hevgirînek tev mamosta Murad Ciwan e. Min re gelekî serbilind ye û ez gelekî kêfxweş im. Spas mamosta. Jiyana min jî mîna jiyana gişka welatê Sovyetê de derbas bû. Gundekî Kurda gundê me bû. Êla Axbaranê digotin. Êla Axbaranê de 11 gundê Kurda hene. 11 gundê Kurdê Êzdî hebûne. Ji wan gundek jî gundê Qundesazê bû. Gundekî mezin e. Mezinaya wî ça weke sed malî be. Sed malî bû. Gundê me salê 1830 ca em dîroknasê Rûsa ku cem dîroknasa nivîsar e sala 1830 êdî ew gund hebûye. Hebûye wekê Kurda. Erê hebûye gundekî vala bûye digotin wî gundî de berê ecem mane paşê gund av tune bûye hewa gelekî xirab bûye ewana dihêlin diçin 1920 80 35 Êzdî ji Serhedê tên gura cî dibin. 1800 qesta te ne mamoste? 1800 erê 1800 1835 ewna tên wira cî dibin. Ji Serhedê tên. Belê. Dîrokê de eyan e ku wî çaxî Serhed payê pirrê Êzdî bûne. Gelek dinivîsin dibêjin ku Êzdî wira pir bûne û gelek tişt destê Êzdiya de bûye. Belê. Wira dinivîsin ku mala Kok Axa hebûye. Niha jî ew mal Ermenistanê de Gurcistanê de neferê wê malê hene. Ewana qewmandinek dibe, şerek dibe navbera Kurdê me ye Misilman û Êzdiya de. Belê. Êla Heydera Êla Heydera tên warê wan de konê xwe lê dixin. Serokê êlê ser qîza Kok Axa dengî dibe. Navê wê jî Zerîf Xatûn ye. Belê. Û bi curekî Zerîf Xatûnê direvîne. Êzdiya re ew tişt nav gelekî çetin tê. Belê. Û şerekî gelekî bi xûn nav wan de diqewime. Vê axiriyê min wê malê pirsî. Wê malê pirsî ji wê malê Kemal heye. Kemal dîrokzan e. Ewî ew dîrok nivîsiye. Û ewî jî kitêba xwe de nivîsiye ku tiştekî wisa qewimiye nava Êzdiyê Kok Axa û nava Heydera de şerekî gelekî xûnrêj, gelekî mezin qewimiye û divê ser çemekî heta niha jî divê pira xûnê wira wisa dibe ku Êzdî dişkên û ji wira direvin. Direvin ew Êzdî wira giştîne aliyê Rûsyayê wî çaxî Ermenistan tune bû wî çaxî ew der bin bandora Rûsa da bû têne wira da. Rûsya çarî yanî. Erê, çarê Rûsa tên wira wira cî dibin. Esa wira ciyê xwe digirin hetanî êlê dinê jî dî 1880 1920 evana jî têne Ermenistanê û Ermenistanê de cî dibin. Piştî ku Ermenistan ava dibe qesta te ne? Ermenistan ava dibe wira de cî dibin. Belê. Esa ew êla Kurda yê Êzdî hîmlî têne Ermenistanê û Gurcistanê. Belê. Malbeta me her welata hene yani ev êl. Malbeta me Ermenistan hem Gurcistanê. Erê malbeta me jî hema Ermenistanê gundê Qundesazî de cî dibin. Wisa halê wan jî wext wadekî îsan e ew gundê me cîkî îsan e ku gelekî hewa wî gelekî tevlihev e. Zivistan gelekî sar e. Ber, bager, merî nikare malekê here mala dinê. Havînê jî cayê Elegezê sa xweş dibe meriya tirê cineta esmêne hatiye ser erdê de. Elegez sa ca û baniyê Elegezê, zozanê Elegezê isa xweş e. Wira xêncî ciyê gênim tiştek nayê. Xelqê wira jî hava pak nîne aliyê aboriyê de. Paşê bela dibin diçin hêvî diçine Gurcistanê. Bajarê Tilbîsê de cî dibin. Lê niha pey hilweşîna welatê Sovyetê re gelek Em ê piştre werin ser wê dirê mamoste. Em ê behsa hilweşandina Sovyetê û piştî wê rewşa Kurda em ê werin serê. Eger misada te hebe em niha vegerin ser xebata te edebî. Nizanim berî ku em vegerin ser wê li ser mesela xebata te, xwendina te û gencîtiya te ya jî xebata te üniversitê û enstîtuyê tiştekî tu lê zêde bikî heye gelo ku tu bixwazî behs bikî? Wira ez gundê me de çûme mektebê. Belê. Çûme mektebê, mekteb wextê min de heta koma hefta bû. Kêleka me gundê Elegezê bû. Elegezê mekteba navîn hebû. Mekteba Elegezê hebekî bi nav û deng bû jî. Ew zanyarê me, nivîskarê me û dîroknasê me payê pirê mekteba Elegezê xilas kirine. Ez jî sala sala 59 ez çûme wira me 59 ew mekteb xilas kir. Belê. Mekteb xilas kir. Wera rast bêjim em gunda me Ermenî pak nizan. Gundê me de gon gunda de Ermenî xeber nedidan. Gişka kurmancî xeber dida. Erf edetê kurmancî, rav û rûniştandina kurmancî, her tişt kurmancî bû. Bo wê jî heta em diçûne mektebê me Ermenî pak nizanbû. Gundê me de mektebê de jî dersdarê me hîndî Ermenî bû. Îcar min re tiştekî baş çêbûbû ku ez Ermenî rind hevekî pak bizanibim. Bavê min berê berî şerê Hîtler dersdar bû. Dersdar bû paşê bi razedilî çûbû Şêrda. Çûbû Şêrda wira hêsîr ketibû hetanî salê 53 paşê hat. Hat û ewî rind edebiyat zanibû. Mala me de ew romanê Ewropî, romanê Fransî, yê Ermeniya, yê ew her rû mala me de ew roman hebû. Ez jî xwe re rûdiniştim hela dersxanê pênca şeşa sal ez rûniştim ber ew roman dixwendin. Bi Ermenkî yanî? Erê bi Ermenkî û ez wî çaxî hînî rind hînî hin ziman bûm. Hin jî edebiyat min re gelekî berfire ew goveka edebiyatê min re vebû. Min karibû. Êdî ez wextê diçûme mektebê de min carna helbest dinivîsîn, gotar dinivîsîn. Dersdarê me yê edebiyatê jî Elegezê Egîtê Xwedo bû. Romanivîsekî me ye ya Riya Teze de dixebitî. Ta 30 sal ez min sala 50 neha mekteba Elegezê xilas kir. Ketina unîversîtetê xwendina bilind welatê Swêdê de gelekî dijwar bû. Dijwar ça? Dijwar ev bû wekî hinekî xeberdan wekî merivê te hebiya xeber da jorê re. Paşê carna jî rişet mişet gelek rola xwe dilîstin. Min dixwast ez aliyê edebiyatê de biçûma lê. Erê ku em werin ser edebiyatê mamoste. Yanî di warê unîversîtê û xwendina bilind de tiştekî tu lê zêde bikî eger tune be ez dixwazim em berê guh bidin şi'reka te. Em guhdarî bikin ji dengê te û piştre em îja werin ser warê yanî xebata te ya edebî em behsa wê bikin. Em eger ê hevalê ê rejiyê ew şi'rek mamoste heye bi dengê wî payîz bi navê payîzê. Gelo karibin wê? Payîz e, dereng şeve dirêj in. Wek berê ne ode ne çîrokbêj in. Ku ne pîremêr, ku weke berê oda de rûnên çîroka bêj in. Ne ode mane, ne şevbêrk in xweş, ne jî dengbêj in. Li vî warê sar ez î tenê me, xewa min nayê, xem derd û êş in. Kes dor min nîne hema wana re çîroka emrê xwe yê bêhêvî bike serbêjim. Tenê bê civak rûniştime ez, nav derd xemê xwe ger diponijim. Belê, ji dengê mamosteyî yê nerm yê wekî qedîfe şereka wî ku hunereke bilind jî tê de heye bi rastî. Mamosteyî jî em behsa xebata te ya edebî bikin te jî gotibû yanî gava min dixwend jî min gelek dixwest yanî bala min dikêşe warê edebî xebata edebî mijûliya ser edebiyatê. Gava em lê dinêrin yanî hê muhtemelen belkî hê tu li xwendegehê bû te dest bi şiir û edebiyatê kirî. Zivistanê ronayî jî tune bû, lempê niftê bûn. Ez jî xwe re kêleka wan rûdiniştim û nav çîrokê wan dibihîstim. Xeysetê min bû. Wextê min çîrok dibihîstin min xwe re ewek jî defterek jî hildida û ew çîrokê wan digotin min xwe re dinivîsî. Esa temamiya zarotiya xwe. Ez gelek tiştî wan çîrokbêja hîn bûm. Gelek tiştî odê de hîn bûm. Paşê bavê min wextê ew pirtûk danîn min ew dixwendin. Min bê hemdî min, min ji xwe re tişt bişt dinivîsî. Mektebê de gelek ew edebiyatê ser hevalê me û dersdarê me Egîdê Xudo gelek emekî wî ser me heye. Me dereqa romana de, dereqa tişta de gelek xeberdan dibû û ew ew tiştê ew romanê min dixwendin ew dixwendin me dersxanê de tevhev sohbet dikir, xeber dida. Wextê min mekteb xilas kir dî carna min helbest dinivîsîn hela mektebê de jî lê ne ew bûn çi ku pêwîst bûn. Ez sala 61ê ketime înstîtûtê, Înstîtûta Malhebûna Gundîtiyê. Rastî min nedixwest biketama wira lê Halê mala me aborî jî ne haqa baş bû. Bavê min jî ev dikir digot tê herî bi wan tişta ev nikarin ew bikin. Ew qet qayl jî nedû wekî ez bime nivîskar helbest helbesta binivîsim. Digot nava kurdan de tê helbesta tê ça ebûrax bikî kê helbest melbestê te bixwîne. Disa ya çûme wira da. Çûme wira lê dilê min de hebû wekî ez salekî du da wira bixwînim xwendina xwe biguhezim. Lê sa bû wekî ez bûme nava 40 meriyê kursa me de ez baş hîn bûm. Baş hîn bûm gudariya ew derzayê me, gudariya profesor ew ê wana gişka ser min bû. Gelekî ez hez dikirim rast. Îca wextê êdî ez wê kolektîvê ve wê ewê ve hatime girêdan. Min nikaribû wana biqetiyama. Hatine girêdan min sala 68 xilas kir. Gotin ew kirin wekî ez herim nehiya me bixebitim. Ez jî wira rind hîn bûbûm, pişta jî ez nas dikirim. Ew ê nehiyê de dixebitîn jî dihatine înstîtûta me çimkî înstîtûta me malhebûna gundîtiyê ve girêdayî bû. Gelekî ji bona cem me dûreke hîn dibû. Ez jî kursa çara ew de edî min ders dida, ew ê ders dida hevalê me ye yî ku dihate dûreke hîn dibûn hine ders ew gazî min dikirin wisa ez nas dikirim. Ez çûme nehiya me rastî xebateke wisa min re gotin nagî dest dida. Hermî ew ê me jî dertorê min jî ew profesorê me jî ew jî wana jî gazî min dikirin digotin warê warê wê înstîtûtê de bixebite. Esa hate standinê ku ez dî ketime nava xebata ilmî ya malhebûna gundîtiyê aboriye aboriya malhebûna gundîtiyê ez ketime nava wê ew ê de nava wê xebatê de sala 74a min xilas kir dîsertasiya xwe xilas kir min Yani doktora, doktora. Erê doktorî stand ji ez dûra bûme serokê parekê. Serokê pareke înstîtûte mezin û rewake 20 berî tê dixebitîn. Gişk zanyar bûn, gişk merîne bi derece bûn. Hevî înstîtûta malhebûna gundîtî de jî min dersê rêvebirina malhebûna gundîtî dida. Îca tev tev wê. Xebata zanyariyê de wekî xebata zanyariyê wî serokê parê bî, serokê înstîtûtê de çend meriv hebûn ku wan jî dîsertasya xwe dikir dixwastin bibûna doktor de serokatî jî wana jî dikir. Hesa bû ku xebat gelekî çetin bû, wadê me nedima. Êvarê jî dihatime mal ez edebiyatê ve mijûl dibûm. Hemî wî wextî de dî navbera min û nivîskarê me dî ew bûbû, dî ez nas dikirim. Êdî helbestê min û nivîsarê min, gotarê min hin rojnameriya teze de jî bi radyoyê dihatin danîn. Ez hatime naskirinê, hatime naskirinê wextê serokê para nivîskara ya me ya Kurda rahmetî Hacî Cindî bû. Belê. Hacî Cindî jî Yani Yekîtiya Nivîskarên Ermenistanê beşê nivîskarên Kurd. Erê beşa nivîskarê Kurd. Serok Heciyê Cindî bû. Mam War tu jî sekreter ne? Heciyê Cindî sala şê şeşa texmînim şê şeşa bû. Êdî dest wê berda başê Karlênê Çaçanî bû serokê parê wê beşê. Ez jî bûme sekreterê beşa nivîskarê Kurd. Kurd belê. Wisa ez ketime nava edebiyatê de. Rastî warekî îsa bû, warekî xweş bû jî, warekî ew bû jî hevalê me gişt merîne zane, merîne baş, merîne edebiyatzan. Ez ketime nava wê kolektîva wan. Belê. Li vê derê ez dixwazim behsa anekdoteka xwe bikim. Sala 1709 ez hê xort bûm. Yani li welê li welê berî înkilaba darbeya eskerî ya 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 12 Îlonê. Ji me tîrêj derdixist kovareka kulturî bû, edebî bû. Yani ez aktîf zimanê Kurdî, edebiyat û şi'rê jî yani wekî xwendevanekî hinek tişt jî min dinivîsandin ama lê em hê xort bûn gelek. Îja ca kitêbek derket. Kitêbeka şi'ra Kulîlkên Çiya. Di nav weşanên Rêya Azadî de bawer dikim. Weşanê Rêya Azadî bû. Hevalên ke Kemal Burkay wan kovara wan ê Rêya Azadî hebû. Ew kitêb di nava Kulîlkên Çiya de, yani Kulîlkê Çiya ji hem bi Tirkî û hem bi Kurdî hate weşandin. Gava min xwend pir bala min kêşa. Yani te behs kir ya te got ez biçûkiya xwe de oda me hebû mesela dengbêj dihatin ez çûm min godariya dengbêja dikir distiran. Îja gava min şerê te mamoste xwendin bala min kişand. Yani tabii min şerê qasî ku heta wê şerê yên Kurdê me yê Sovyetê digihîştin me, me dixwendin, ew dikirin. Helbet berhemê gelek hêja hebûn ama pirtir wiha bîna ew ê jê dihatin. Yani gelekê wan bîna em bêjin ewa siyasî yani wekî wekî slogana şiaran hincana hinek tiştê ku yanî naveroka wan de tiştên siyasî belkî îdeolojîk pirtir wiha derdiketin pêş. Cara pêşî yanî min kitêbek dî şi'rên wê tu dibê qey yanî tovê wê stranên Kurdî ne ji nav yanî bi naveroka xwe bi bi gotinên xwe bi hûnandina xwe hûnandina stranên Kurdî yanî sade ama ahengeka xweşa rewan tê de heye û yani bi naveroka wan jî yani ew temayên civaka Kurda bi simbolên teswîr û şîrovekirinê civata Kurda tê de hebûn. Min gelek jê hez kir. Yani ji wê rojê de yani me hevdu bel qet nedîtiye jî. Me tabî dinê belkî silav dabe hevdu ama wekî heyranekî eskerê boyik wan helbestên kulîlkên çiya yani hê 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 di mejiyê min de yani ew lezeta wê û ew xweşiya wê hê hê berdewam e. Ev ya bê mübalaxe ha ev ya qet bê mübalaxe ez ez dibêjim me xwes xweş in yani bi rastî. Çünkü bawer dikim piştre em ê niha werin belkî ew jî bikin godarî jî bikin. Yani vê rastiya ku ez dibêjim derket hinek dengbêjên me, hozanên me, müzisyenên me şêrên mamoste yani kirin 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 stran jî. Yani besteyê wan çêkirin. Yani eqwas eqwas xweş bûn. Îca di vî warî de tevî wê jî yani gelek yani gelek kitêbê şêra derketin. Belê mamoste îca ser şêrê xwe tu yê bêjî çi? Bi rastî kitêba pêşî ya min e helbesta şiverê bû. Ev ev hane biçûk e ev hane biçûk e çend Sala şê şeşa şê şeşa Yêrêvanê hate weşandin. Paşê heftê çara kulîlka çiya, kulîlkê çiya. Kulîlkên çiya belê. Kulîlkê çiya ev ev Ha ew a a a a a çapa pêşîn e ne mamoste? Eva Ermenistanê derketiye paşê. Bira a mamoste rê bid a destê mamoste ew ris hevalê rejiyê bira wî risimî rê nedin piştî ku me Me hemî navê hemiya got em ê berhema karin wî rê bidin. Ew bira mamoste wekî ew yên destê xwe nîşanî me bide gava behsa wan kir. Belê kerem bike mamoste. Erê ev bû. Erê. Eva der pirtûka biçûk derket Disa derbas bû. Weke heft heşt sala zêdetir derbas bû ez jî qe haş tiştekî tune me rokê min re gotin wekî eva Tirkiyê derketiye. Biborin. Gotin ev helbe Kulîlkê çiya. Kulîlkê çiya Tirkiyê derketiye. 1979. Erê kekê Kemal Burkay Belê. Tercüme wî Tirkî û kitêb derxistibû. Ez niha jî gelekî razîbûna xwe didime wan da ku wî çaxî kitêba min nizam ça jî ketibû destê wan da. Ça gihîştibû wan ça derxistibû. Gelek xweş, gelek xweş. Niha jî ez razîbûna xwe didime wan da. Rastî kitêbeke ew e gelekî bi dil û sade hatiye nivîsarê. Spas. Helbet warê helbestê de dî gelek hinek pirtûkê min e helbesta derketin. Ama ez ka wan bijimêrim eger ê ku min nejimartin karî ji kerema xwe re piştre yani ê ku kêm mabin eger bijimêrim. Ew kulîlkên çiya piştre bawer dikim li ewê jî derketiye li Stockholmê jî di 1990 de. Ya Stockholmê jî derket. Belê îja piştre Tîrêj derket. Stenbolê derket ya kura derket nizanim êdî kî derê derketiye. Îja ew ê dinê mesela Tîrêj heye duaya serê sibê. Erê çîrokan, oda çîrokan bawer dikim helbestê zarokan e. Eva dua serê sibê. Belê. Dua serê sibê ev pirtûka wan e biçûk e. Ka hinkî bilind ke em nabînin. Awha bira hinkî dijî bilind ke. A ji kerema xwe re. A tamam baş gelek baş. Belê. Kerem kir. Ev ser ew ê mînanî duayê êzdiya. Naverok û a wê mîna duayê êzdiya hîn çapa wê, çapa helbesta hang û ew ê wan, rîtma wan, ew teqla wan hinekî nêzîkî wan e. Niha vê axiriyê min dîsa hevekî ser dixebitî me min teze gelek tişt guhestiye, gelek tişt çêkiriye. Nizam wê min re hev bê ez biweşînim yan nayê. Niha weşandin gelekî çetin e. Û ew hene govenda herfan. Ewa min seva zaroka nivîsiye govenda herfa. Erê, seva zaroka yek dijî heye, bawer kim ama. Eva seva zaroka govenda herfa. Belê. Seva zaroka Oda çîrokan heye ne? Oda çîroka. Oda çîroka heye. Ew jî şehre ji bo zarokan e. Erê, oda çîroka heye ew seva zarokan e. Ew ew bira bira ber destê min tune tê kuşê. Ede tune be xem nake, em ê piştre bi awakî wê ew bê fehm kirin. Helbest pirtûka helbesta sa jî kulîlkên birîndar. Rast e. Kulîlkên birîndar heye ew jî. Ew jî 98 li Stockholmê. Stockholmê derket. Belê. Stockholmê derket. Baş e mamosta yek dinê jî heye ez kilameke melûl im. Ez kilameke melûl im ev jî 2009 de derketiye. Ew jî ew derket. Tirkiye derket. İca em were ser tiştekî dinê. Pirseke min heye gelo yanî şi'ra Kurd da nivîskarên Kurd şairê Kurd şi'ra wan asta wê li ewa Sovyetê çawa bû yanî ya jî ser şi'rê tu karî tiştekî bijî rola wê, asta wê, xizmeta wê mesela ê me li derva yanî gelek yanî me bi dilxweşiyeka dilkêşiyeka gelek yanî hezkirin me berê xwe dida gava diketin destê me me ew yanî himêz dikirin bi wî awê ew qebûl dikirin. Lê li cem me tabî gelek hebûn, gelek dihatin nivîsîn, gelek şair hebûn. Tu karî çi bêjî ji bo şi'ra Kurdî li ewa dema Sovyetê? Em wextê lê dinêrin salê bîstî de dest bi xwendin û nivîsarê bû. Sala sî riya teze hate weşandin. Wan axiriya gelek berevokê şaîr û nivîskarê Kurda hatine weşandin. Belê. Lê ez were bêjim hetanî salê şêstî hetanî salê şêstî ew helbesta Kurdî helbest dikuliya. Ji bo helbestvanê me ye hela xurt bêjim wekî hebû tune bû. Ya duda bingeha wî tune bû. Gelek haş haş helbestê tune bû. Haş helbesta Kurdî tune bû. Haş Paşxaneya wê weka tune be. Haş klasîkê me tune bû. Belê. Paşê xwendina wan ane gor jî tune bû. Pey salê şêstî re 58an 59 dî komek xwendevanê me ku unîversîteyê xilas kirin derketin qada helbestvaniyê. Belê. Ji wan yek Şikoyê Hesen. Belê. Helbestê Şiko xwendine zane ku Şiko rengekî rewşeke ça anî nava helbesta ne ku tenê Kurdê Sovyetê lê temamiya Kurdan. Helbestvanekî me gelekî ez bêjim mezin rastî jî ku nava aqara temamiya Kurdan de tê xanê dîsa Fêrîkê Wûsif e. Û helbestvanê me yê dinê jî Simoyê Şemo ye, Seîdê Îbo ye, Şemsî ye, Tosnê Reşîd e, Çerkezê Reş e. Vana êdî ruhekî nû anîne nava edebiyata Kurdê Sovyetê de. Ez wextê rastî em dinêrin edebiyata me ye vekirî wextê Sovyetê. Û helbestvaniya me helbestvaniya me gelekî pêş ket ji wê edebiyata vekirî ji wê gelekî pêş ket. Rast e edebiyata me vekirî hinek romanê me hene kurde çîrok in û ew in lê helbestvaniya me diha pêş e ne ku ne ku ya vekirî. Belê. Pexşan yani ew ne ser bêjin. Îca bira tiştê ew jî hene. Tişt hene ku min dixwast bira dereqa. Welatê Sovyetê de dereqa me Kurdan de wekî derfet hebû, mecal hebû ku gelo wekî edebiyata me gelekî pêş keta. Salê pêşiyê welatê Sovyetê de mecal gelekî didane miletê kêmjimar. Wisa jî miletê mîna me Kurda mecal hebûn, ew hebûn, derfet hebûn lê merivê isa tune bûn. Lê bere bere ew mecal kêm bûn, nivîskarê me pêş dihatin, îdî nikaribûn biwaşin. Kê biwaşanda wê kitêbeke gelekî ah ha qasî didane wan de. Çira ji bo welatê Sovyetê de te kitêb diwaşand pere dida. Perekî rind jî dida. Îja ew ew tiştê ku didane Kurda de jî çapek bû. Digot ew ha qasî gerekî hûn xwe re biwaşîn. Hevalê me jî mezin bû. Yek 50 saliya wî dihat, yek 60 saliya wî dihat, yek ewa wî dihat. Ew fonda dabûne me da giş ew wî xwe re dida, xwe re dida kitêbek derdixist. Niha dereqa romanê de, romana Kurdî cem me wekî derfet hebûna wê romanê klasîk esta çêbûna. Gelekî romanê bilindê çêbûna. Ê kesî nikaribû nedinivîsî. Digot yek ez binivîsim jî kes ne diwaşîne ne jî tu. Û ez zanim hinek hevalê me romanê baş nivîsîn. Ew roman in dabûn çûn. Belê mamoste. Em em wextê me zû dere ha haya me jê hebe çünkü behsê me em ê em ê gelek tişta behs bikin em em derbasî ew ê jî bibin yanî dixwazim em hinkî behsa piyesê te bikin yanî qasî ku min bi dest xist du piyes min bi dest xistin yek jê Sinco keça xwe dide mêr û yek dijî Mem û Zîn. Bawer dikim Mem û Zîn piştrî ku tu hatiye derve derketiye, hatiye weşandin. Lê Sinco keça xwe dide mêr ama ez dibêjim qey ne tenê ew e yanî li wextê hîn hûn li Sovyetê yek tenê bû ya yek dijî gerek hebe ye. Çawa ye? Ew salê nêzikaya salê heştêyî Ev vebû tiyatra Kurdiye cemaetî digotin. Belê. Tiyatra Kurdiye miletî. Li ku? Li gundê Elegezê vebû. Belê. Elegez. Pêşiya wê em zanin wekî tiyatra dewletê hebû ya Kurdan. Belê. Tiyatra dewletê ya Kurdan. Li gund hebû ne mamoste? Ne? Li Elegezê bi xwe. Dîsa li Elegezê hebû lê ew tiyatro ya dewletê bû. Ça artîstê miletê mayîn diçine tiyatroyê pera distînin. Wê ça xebata wan. Disa jî wê tiyatroyê 10 sala emir kir. 37 hetanî 47. Elegez rayon bû, nehî bû. Bûbû mîna bajarekî û wira da tiyatroya Elegezê ew hebû, dewletê hebû. Ew tiyatro gelekî nav û deng bû. Gelek piyes û drama û tragedyayê hin miletê mayîn ku tercumeyê Kurdî bûbûn, hin jî yên nivîskarê Kurd wê tiyatroyê derketin. Niha dereqa wan ewa da dereqa wan spektaklê wan da gelek rojnameyê Ermenistanê yê Rûsyayê yê Gurcistanê nivîsîne. Ku ew gihîştin êdî asteke gelekî bilind. Asteke gelekî bilind lê telebex re wê asta bilind da jî ew tiyatro hatine dadan nehiya Elegezê Bela bû, tiyatro jî kuta bû çû. Ew bû dîrok. Belê. Îcar nava temamiya Kurdê Ermenistanê, Gurcistanê û cihê mayî nisa jî nava Ermeniya de wê tiyatroyê gelekî nav û dengekî mezin derxistibû. Timê dereqa wan de digotin. Ez dereqa gelek da gelek ew ê ku tê de lîstine rastî wan hatime, wana nas dikim, Mem û Zîn de ew Mem yekî dike ya Zînê heft esa eş pê hev bûbûn ku paşê jî hev standibûn. Mîro Yekser jî wê tiyatroyê de lîstibû. Îca ew tiyatr hate dadan. Hate dadan timî behsa wê tiyatrê dikirin. Salê 80 tiyatra Elegezê cemaetiyê vebû. Êdî eva ne ya dewletê bû, eva hinek fînans dewletê dida û ew tiyatr xebitî. Niha di wira de pîs tune bû. Nivîsareke pîseke Fîrîgî Yûsif hebû, yek ya wezîrê Eşo hebû. Ewana jî wê tiyatrê dihatine lîstikê. Min jî Sinco qîza xwe dide mêr ew kiriye. Li wê derê hat lîstin ne mamoste? Hat lîstin yanî. Erê. Ew nivîsî rastî piyes gelekî gelekî serket. Serketin çawa bû? Adetê erf adetê nava wê civakê. Ew civaka Ermenistanê, ew Kurdê Ermenistanê, Êzdî, ew erf adetê wan rabûn rûniştina wan e, daweta wan e û qelen e, hingî qelen. Tiyatro gelekî serket wira da û rastî jî ew qelen hat nava Êzdiyê wê komarê de isa jî yê Tilbîsê yê Gurcistanê de qelen hat derdanê. Êdî kesî qelen nestan. Heta vê axiriyê de jî kesî qelen nestan lê vê axiriyê hatin nava Ewropayê Kurdê Ewropayê. Qelena kirine çi kirine? Êzdî Ewropayê sakirin wakî perê wan hev sakirin wakî ne ew jî qelen disînin. Ana qelen disînin eyvah. Em hinekî wê de par diçin. Memûzîn kî çawa ye? Îca ew piyes ya Sinco qîza xwe dide mêr Tilbîsê de jî tiyatra Tilbîsê de ya Kurdan. Li wir jî leyst. Tilbîsê ya Kurda spektatora pêşiyê Sinco qîza xwe dide mêr dîsa wan jî danê. Û wan jî ew jî gihîştine eweke destanîneke mezin wê. Erê. Bi rastî min Memûzîn Memûzîn gelekî bala min kişandiye. Hela ez wextê dibêjim ez wextê zar bûm mala me de oda me de dihatin du sê şeva Memûzîn bi kilam bi ew ewan çîrokbêja digotin. Qey digot dibe mînanî dawetekî wextê roja ew êvarê Memûzîn digotin gelek meriv top dibûn. Ew wisa Memûzîn berê berê de ketibû dilê min. Îca wade hat min ev jî. Mamoste divê em hinkî wextê me hêdî hêdî dere em hinkî wiha vî qismî wiha kin bibirin. Navê wan behs bikin û em derbasî êdinê jî bibin em ji bo karibin navê wan jî bidin. Ji bo em karibin derbasî ew ê xwe jî bibin ew behsê xwe jî bibin. Bi du sê gotina ser Mem û Zînê tu karî çi bêjî? Tiyatro ew ê jî qet li derekê hat nîşandan gelo? Mem û Zîn li vira Ewropayê hat nîşandan. Ev Almanyayê hat nîşandan. Hat nîşandan belê. Almanyayê hat nîşandan. Ew jî kirin mînanî ew kasetê. Ew kaset cem hebû niha min nizam qet çar kiriye jî. Belê. Ew jî Ewropayê nîşandan lê cîkî din nîşan nedane. Lê Sinco Qîza Demir Înstîtûta Parîsê Înstîtûta Parîsê de tiyatra televîzê hat ew derxistin wana jî kirine mîna kasetekî ew heye. Min hine piyesê ew ê dinê jî nivîsîne yek Selîm Beg ew kovarekî de derketiye. Tiştê dinê jî ew nebû nehatine weşandin. Erê. Tiyatra Kurdî rastî hela ez bêjim tiyatra Kurdî hela pakî pakî ewa xwe nenivîsiye. Van salê axirî hinek tişt dibin lê ça miletê ma yên tiyatrê wan hene, ew ê wan hene ya Kurdî hela pakî nehatiye. Ez nizanim Başûr de başûr de tiştekî baş çêbûye çê nebûye lê çiqa guhê min ser e tiyatra kurdî gerekî dewletî dewlet hebû wextê dewlet hebû ew ê wê ew ê ku tê de Çünkü avayeka mezin û haziriyeka mezin û mesrefê mezin ji bo gelek xwendegehên bibe xebat lazim in belê. Wekî wan re bibe xebat da wekî ew na Belê belê. Temamiya xwe wê de bixe. Erê. Mamoste em werin ser romanê romanê te tiştê roman kitêbek te romanek te heye Xezeba Erê Xezeba Xwedê. Xezeba Xwedê û dewama wê bawer dikim heye ne Xezeb. Erê Xezeba Xwedê Xezeb ew yek e. Xezeb ev du du cild in. Erê. Du cild in ev her dê han in. Aha, belê. Ev weşana deng derxist. Weşana deng. Londrê Londrê welatê Tirkiye. Rastî min ev ev roman wextê ez Ermenistanê bûm wî çaxî de min dest pê kiribû dinivîsî. Erê. Ez bawer nîbûm wekî ez ê bikaribim derxim. Ez hatima Ewropayê min re derfet çêbû û ev xezeb xezeba Xwedê hate weşandin. Ev emrê Êzdiyan e. Erê. Êzdî çi re reviyane çûne wira, ça bûne, kî derê çûne kî derê, ça halê Êzdiya nava temiya Kurdistanê de çawa ne, çi re ha hatiye serê Êzdiya de, çi re çûn gihîştine Ermenistanê, gihîştine cî dîsa de ku dûrî welatê wan e. Ew e, xezeba Xwedê ew e. Paşê min hinek tiştê dinê jî nivîsî. Ez belê. Roman bawer dikim du du romanê te dî jî min min derxistin. Paşê Bahoz heye. Bahoz derket, Bahoz Evîna qedexe. Eva Bahoz derket, Bahoz Avestayê derxist. 2011 li Avestayê derketiye. Erê Avestayê derxist. Sala par Evîna qedexe. Nivîskareke Rûs nivîskareke Rûs tercümeyî Rûsî kir. Belê. Û ez we re bêjim em wextê He? Em çap jî bûye. Erê çap bûye baba çap bûye. Îcar em wextê nivîskarê nivîsarê xwe derdixin kes dengê xwe jî nake. Navêje ça jî bûye hinek dixwînin hinek qe naxwînin jî. Baş e ji Kurdî kirine Rûsî. Erê ji Kurdî kirine Rûsî. Yani yekî Rûs ne mamoste? He? Yekî Rûs ji Kurdî kiriye Rûsî ya Kurd e bi xwe? Na ew heye wekî bi ew dikine Rûsî hevalekî me kire Rûsî. Belê. Îca me da wî da jin ew nivîskara Rûs û ew ê kire Rûsî. Çar pênc nivîskarê Rûsa ye mezin seba vê rêtêzca nivîsîn. Gelek baş, gelek baş. Rêtêzca nivîsîn û îsal gelek baş, belê, belê. Ew ew kitêbê derketibûn danîbûn ku pêşkêş bistînin. Û eva jî nav wan de bû. Xelat werbigire yanî bû. Xelat bigire nav wan de bû rast e xelat negirt û nizam wê hela ew ew proses diçe. Ew proseyeke xelatgirtin ne carekê tenê ye. Belê. Lê ya sereke ew e ku nava wan edebiyata Rûsa de ev zanî wekî çiya ye ew. Rast e gelek muhîm e. Nava wê tiştî de hatiye xanê dîsa ew tiştek e. Hatiye teqdîrkirin. Erê lê ew dîsa Û romana te ya dinê a ku ez zanim Evîna Qedexe ew jî weşanxaneya Nas. Erê par Par hatiye weşandin li Îstanbulê. Evîna Qedexe Belê. Xist hevala rast bêjî hevala alî min kirin, sponserî kirin. Saeta wan xweş. Erê hevalê Çînar Osman, hevalê Pakê alî min kirin heva derket. Heva jî dereqa çi dane? Nava Êzdiya de zewac, zewac çiqas zor e. Zewaca wekî tu yekî nebîn ji miletekî bayî. Zewaca ku tabî di nav Êzîdiya bi xwe de jî hinek karin bi hev re bizewicin hinek nikarin. Zanîne ser wî şertê wê giran in belê. Ser wê problemê ye. Erê. Di hîndiya problem jî pêş de hatiye ku Êzdî naketine nava gêjgeringekî. Gelek ji ola xwe dertên. Erê. Gelek ew yê gova ne nizam çi ne sêkt û mêktê di ne hatine ketine navê de Êzdiya ji ola wan derdixin, ji riya wan derdixin. Kutasî dereqa wan problema de ne. Bale. Îja em werin ser bawer dikim du kitêbê te yê kurteçîrok jî hene, yek li çiya û yek jî çîrokên oda me. Ev jî 91 û 2004 de çap bûne. Erê du tiştê biçûk e romanokê biçûk jî îsal bira ew heye weşana sersera sersera heye ewna min re ew çap kirin yek deftera kurdekî penaber û ew jî bihar ew ê biçûk in. Belê. Ew jî romanokê biçûk in. Belê ê biçûkan in. Erê mamoste ê ji lêkolînê te jî qasî min tespît kir yek ji dibê Nûra Elegezê li ser edebiyatnasiyê bawer dikim ne? Îja eva Nûra Elegezê wextê ez hatime Almanyayê ez mala Êzdiya da ev bû. Belê. Îja wira me ev kitêbana Nûra Elegezê derxist. Piçekî bilind kî. A. Awele piçekî bide piçekî nêzî nêzî serê xwe bide piçekî awel. Nûra Elegezê. Tamam. Baş spas mamoste. Ev Nûra Elegezê hingî edebiyat zanî ye. Dereq dereqa hinek nivîskarê me dereqa Radyo Yêrêvanê ye riya teze ye û hinek nivîskarê me. Paşê min dît akî eva nivîcî ye kê me min salê dirê ser xebitî bûm berê berê de jî îja min Çanda Kurdê Sovyetê. Ha, min ê ji xwe bipirsî yanî. Yani ew jî di wî warî de ye ne? Eva çanda Kurdê Sovyetê ev ev eva çapa dudan e. Belê, belê. Çapa dudan e. Erê. Vira da hin edebiyet e. Hin radyo Yêrêvanê ye, hin radyo ye, dîroka alfaba kurdî li Ermenistanê çend alfabe bûne. Paşê dengbêjê dengbêjê me gişt vira de hene. Dereqa tiyatroyê de vira heye. Yani li ser li ser tarîx û em bêjin warê edebiyata Kurda, edebiyatnasiya Kurda li Sovyetê. Erê, paşê Kurdzanê me, dereqa Kurdzanê me gişt wete heye. Nivîsarê ona û Wekî antolojiyekê jî her wiha. Analîza nivîsarê ona. Tasî eva min zû da dest pê kiribû. Yêrêvanê de çimkî ez sekretarê beşa kurdî bûm. Erê rast. Ew kitêbê wan derdiketin gişt ber destê me re derbas dibû me dixwand. Cem me jî tiştekî habû wekî kitêbek. Yani gelek xweş e li nav kaxeta dosya li wê derê neman derket wekî berhemekê îro ronahî dîtiye yê ku bixwazin karin li wê derê agahiyan derheqê wan nivîskarên me û xebatên me yên edebî yên yê wê derê karin bibînin. Belê. Yani her tiştî dikarin bibînin. Dereqa nivîsarê wan analîza Baş e mamoste ew kitêbek dinê heye Êzdiyatî Mîrzikê Zaza Fermanên Reş. Eva jî dîrok e çi ye? Ez wextê hatim zanî ez çira ji Ermenistanê derketim. Eva cawa wê ye ku çima wisa bû? Çima Kurd hinek pareke ewa pareke Êzdiya rabûn gotin em Kurd nînin. Û çi qewimî wekî ez jî mecbûr ji Ermenistanê derketim. Min dixwast bizaniya gelo ew ê divên em Kurd nînin çira dibêjin? Çunkî giş nîbûn wekî de komek hebû ku em zaninê ku bin newa Ermeniya de wisa kirin wekî Êzdî bêjin em Kurd Mamoste em ê wê behsê werin serê, em ê firetir werin serê. Çunkî pirsek min di wî warî de jî heye, em ê belkî piçekî firetir werinê. Loma em karin wê anha derbas bikin bi îzna te. Bira em paşê dereqoyê de. Em ê paşê wê pirsê bînin rojevê car em ê bînin pêşiya xwe. Em ê firetir ser rawestin. Malûmatê mamoste ji xwe li ser agahiyên wî hene em ê godarî bikin. Bi vî awayî îja yanî min ew kir hinekî wiha min dersa xwe gava li ser xebatên te dersa xwe çê kir dersa xwe xwend min dî gelek yanî berhem hene li ew ê yanî wekî rapor wekî lêkolîn yanî em bijimêrin belkî heta sibê em pê re negihîjin em behsa wan bikin. Ez ji temaşevanê me re jî dixwazim bêjim yanî ev ya wekî nimûneyekê merhemê mamoste ê 3-4 waran me şîrove kirin, mamoste behsa wan kir. Yanî em mamoste Esker wekî şairekî nas dikin tabî ruhê wî esasî şairtî ye. Yanî em vê eşkere dibînin. Lê yanî divê em zanibin ku yanî ew tenê bi şiirê nemaye entelektuelekî me yî bilindê piralî ye yanî. Ev ê em xweş di evê wî de dibînin yanî di berhemê wî de yên edebî û yên zanistî de em dibînin min xwest ez vê destnîşan bikim. Îja mamoste em ê derbasê ew ê bibin ama ser hinkî behsa Kurdê me piştî Sovyet bela bû mesela Şingalê lê berî wê ez dixwazim em stranekê godarî bikin straneka dengbêjê me muzîsyenê me muzîkarê me gelek hêja Nîzametîn Ariç şi'rên te kirine stran û stranê wî pir xweş in. Tedî me got bi rastî gava min gotibû ku yanî wekî ji strana binizilin şi'rê wî yanî piştre derket ku ez yanî heq im. Gelek xweş hatine hûnandin. Em ê bi îzna we em ê niha stranekê ji Nîzametîn Ariç strana çiyayê di min em godarî bikin. Ka ê hevalê li beşê rejiyê eger hûn strana çiyayê di min e çiyayê di min e em godarî bikin. Çiyayê di min ê bedew kuba min çabîra we kiriye Hesreta we wê êvarê xew ji çavê min biriye. Dîsan ha xuşe xuşe guje guja gelyane Dîsan ha hore hore qute quta meryane. Gul kulîlka dîsa ew fal reng kirine alewaz. Mêçimana bûne mêvan gale galin ku Çiyayê minê bedew kubayê Min çabîra we kiriye. Hesreta we wê warê. Xew ji çavê min biriye. Zerîna haşaret lezda xemilîne ça sosin û ewazê wan bû yekin li ser demê çiyayê min çiyayê min ê bedew kubar min ça bîra we kiriye Hesreta we vê êvarê xew ji çavê min biriye. Belê belê straneka gelek xweş. Em bi vê minasebetê spasiyên xwe yê taybetî dişînin ji muzîsyen hunermendê me yê gelek hêja Nîzametîn Arîç re. Ku yanê me îzina guhdarîkirina van strana jê xwest, wî bi kêfxweşî îzina wan da me. Gelek gelek spas ji bo mamoste Nîzametîn Arîçî. Ez jî gelekî spasiya xwe didim hevalê xwe yî gelekî hezkirî, dostê xwe, xizmetê xwe yî gelekî mezin, muzîsyenê me yê rast. Pir xweş, pir xweş beste kirine zanî mamoste. Em ê niha godarî bikin. Belê. Baş e mamoste, em îca werin ser rewşa Kurdên me yê Ermenî. Edim Ermenî bibore. Kurdên me yê Êzdî ê ku li Sovyetê bûn, li Ermenistanê bûn, li Gurcistanê bûn, li welatê Sovyetê derê dinê bûn. Em zêde neçin wextê Sovyet hebû. Ez dixwazim em yanî piştî ku Sovyet bela bû, yanî Sovyet ji meydanê re bû, rewşa Kurdên Êzîdî ana çi ye? Yanî ji wê rojê heta îro Edî îca ne ku tenê Sovyet bela bû rewşeka nû ji wan re derket mesela li Ermenistanê rewşa wan gelek dijwar bû li derê dinê dijwarî gelek hatin koçberî hat. Van salê dawiyê li cihên ku Kurdê Êzidî hene yanî mesela Daişê û Şingalê ji xwe trajediya wê û ew jenosîda mezin ji xwe hê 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 birîneka kûr û taze ye yanî diniqute di dilê me de. Kurdê Êzidî li Sûriyê hebûn, li Tirkiyê hene hebûn. Ewan dera jî yanî ber bi xweşiyê ve neçû mixabin. Ber bi dijwariyê de çûn. Li wan dera jî yanî gelek Êzîdî mecbûr man bar kirin, koç bikin, bi çola kirin. Yanî tu ha karî ji me re piçekî behsa ev piştî piştî Sovyet û piştî van bûyera rewşa Kurdên Êzîdî li ser rûyê erdê anha çawa ne, tu çawa dibînî, rismekî çawa ki dibînî? Bi rastî rewşa Kurdê Êzidî ez çiqas jî bêjim baş e gelekî xerab e. Belê. Rastî ne ku xerab e kambax e. Eger berê me digot tu wê zora şûr Êzidiya holê rakin nizam çi nizam çi lê niha bi zora şekir Şekir diha bûye şûrekî di dev û êzdiya hindî êzdiya Rûsyayê. Hin li Rûsyayê, hin Ewropayê, hin cî din na ola xwe, erf edetê xwe, zimanê xwe berê kê dihate Ermenistanê digotin Êzdî ne ku zimanê xwe xay dikin. Êzdî ne ku kurmanciya xwe pêş de dibin. Êzdî ne ku erf edetê kurmanciyê di nav xwe de xay dikin. Îro em gihîştine qonaxeke hesa ku ev tişt dî tune. Ziman inda dibe, erf edet inda dibin, ew rabûn rûniştandin inda dibin, hed û seda êzdîtî inda dibe, ew çi ku êzdiya karibûn xwe biparêzin bi rastî gelekî bin metirsîneke mezin de ne. Belê. Tu tişt tune. Serokatiya Êzdiya jî xurt nîne. Ça pezê bê şivan. Kê ça dixwaze, çi dixwaze, gelek erf edetê başqe, gelek rabûn rûniştandinê başqe, hetanî ew dereqa wan xas û qelenderê Êzdiya de ku bi hezara sala Êzdî pê hatine xweyîkirin, pirs hatine ser wan de. Gelek her aliyê xwe ve dixwazin tiştekî Êzdiya bikin. Her welatekî Êzdî diçê çavê wan nîne. Gelek katirê Êzdî gihatine Ewropayê, çûne welatekî din ê wê xelas bin. Na, Êzdî çûne kîjan welatî, çavê wê welatî lê ye kengê zû Êzdiya bike ew bike, bihelîne nav xwe de. Ev e ya lape çetin. Û vê dewrê de rastî ew hate serê Êzdiya de ew kambaxeke mezin bû. Kambaxeke mezin bû ku Êzdî bêxayî bû. Kes pişta Êzdiya pakî nesekinî. Û ew 7-8 sal e, 7 sal timam dibe payê pir Êzdî bin çadira dan. Tu wada Êzdiya Şengal û mala xwe nehiştiye nereviyane. Timê şer kirine, şer kirine lê cihê xwe nereviyane. Ya mirine ya cihê xwe mane. Erê çi hatiye serê wan paşê xwe xwe birînê xwe derman kirine. Lê vê ew ê dasanî bû. Vê ew ê da rastî tiştekî ew nehate çêkirinê ku Êzdî bikaribin cihê xwe de xwe xwayî kin. Kêmasiyê mezin çêbû. Hema rojê pêşiyê de kêmasiyê mezin çêbû. Ev kêmasiyê mezin jî gelek ew ê wan hene. Çira ew kêmasî çêbû? Çima Êzdî ha dutîretî kete nava temamiya Kurdan? Em berî wê ya ez dixwazim tiştekî din bipirsim mamoste. Ana li ser rûyê erdê Êzîdî li kîjan welatan e? Kurdê Êzîdî li kîjan kê derê hene? Li kîjan welatan e? Yanî mere dibîne weka hema hema çûbin her derê dinyayê. Yanî li Rûsyayê hene, li a ew Cumhuriyetê Sovyet yê berê li kîjan welatan hene? Bela xwe jî. Hetanî Sovyet hilşiya. Erê. Ûrsêtê de tenê du ciya bûn Êzdî. Ermenistan bûn û Gurcistan. Gurcistanê jî bajarê Tilbîsê. Belê. Ermenistanê gundê wan hebûn. Weke 20-25 gunda heye. Heta niha jî ew gund hene. Lê hinek gund dî ber bi tunebûnê diçin. Vala dibin. Erê ew gundê wekî 60 mal, 70 mal, 50 mal bûn niha du mal, sê mal, çar mal mane. Lê gund hene wekî hela çên in. Çira? Êzdî ew komarê Ermenistanê jî û Gurcistanê jî. Pêncî hinek nicarperestî ku kete wira da, miletçîtî kete wira, esa jî derfetê wan a aborî gelekî kêm e. Merê nikare wira bijî. Gundekî mîna Qundesazê de yan gundekî Elegezê yan Camûşvan e û Sîpanekî derê nikarin derfet tune, ew ê jiyanê tune. Îca Rûsyayê jî ew tişt zehf in. Bona wê jî. Hindî ewana derketin çûne Rûsyayê. Helbet hinek tiştê xirab jî çêbûn, çêbûn hinek mecbûrî derketin, hinek aliyê siyasî derketin, lê payê pirê aliyê aboriya aboriyê ve derketin. Helbet em hidin rewşenbîriya me ew me hinek aliyê siyasî ya ve hinek ew bû ku em me hîç derketin. Îcar gelek tişt hene ku bi rastî merî nizane bêje nebêje ça ne ça nîne. Em ê em ê werin ser wê em ê werin ser wê hêdî hêdî. Berî wê bi îzna te em em cardin bi dengê te şerekê guhdarî bikin. Hevalê Rejiyê em ew bikin karwan dikişe. Em guhê xwe bidin wê şeirê ji dengê mamoste. Karwan dikişe, karwan dikişe, ne serî ye ne jî dawî, ne serkêş e ne jî xwayî. Kê unda kir, kê warek dît, kê bû qurban, kê bû şehîd. Ne dua ye, ne nimêj e, hêsirên tel xûn dirije, ser oxira karwan da qerf, bayê bêwan lorîneke tel diwêje, karwan dikişe. Ne deve ne, ne delîl in, ne guman e, ne zingîna zengilan e, mîna berê ne karwanê xişir û xewn zêrzîvan e. Ji wêrana Kurdistanê bazirganiya me êzdiyan e. Eşyatî bêhurmet e, pir arzan e. Karwan dikişe, dewr zemana dikişe dikişe dawî nîne, veger nîne. Welat kîn e, xûn e kîn e, bira pişta birê nîne. Bira birê xûn xûnê nahebîne, neheqîke qan Kîneke reş ser xelqê de dibarîne, xelq direve, karwan dikişe, welatê wan yê wan nîne, welat pişt wan ve dimîne, pişt wan agir, kîn û xûn e, pêşiyê tariye windabûne, windabûne, poşman bûne, tunebûne, xemxur nîne, xêrxwaz nîne, kesek nîne berê karwan vegerîne. Dawiyê li vê revê bîne, dawiyê li vê kînê bîne, dilê min da tek axîne, ax axîne, xema kesî axîna min jî nîne. Belê, belê karwan dikişe. Em werin ser mesela Di nav Êzîdiya de beşek heye yanî Kurd in, dînê me Êzîdî ye. Em Kurd in dibêjin û beşek jî hene dibêjin Êzîdî bi serê xwe Êzîdî miletek e, Êzîdî ne Kurd in. Ev mesele çi ye mamoste? Yanî Êzîdî ne Kurd esas tabî carna tê behskirin Gava ez dibînim gava meriv tarîxa xwe zanibe mesela tarîx e, mamoste jî behs kir yanî Serhed mesela ew eşîrên Sipkî û yê dinê yê dinê Xaltî li jêr û Botî û e, alî Dihoka îro Daxtinî û e, deşta deşta em bêjin alî Entabê Kilîsê û Helebê û yanî bi sedan bi hezaran cî hene ku yanî Yani gava meriv lê dinêre yani hema hema xuya dike piraniya Kurdan Êzîdî bûne yani. Eqas qerebalix, eqas yani berfirehî hebûne li warê cuda li her derê Kurdistanê deşta li zozana. Yani ev Kurdên ku îro bûne Müslüman yani tu kalkê wan belkî bixwazî nas bikî wê Êzîdî derkeve. Yani carekê min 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 behs kir min wiha got yani eger Êzîdî ne Kurd bin em kes ne Kurd in. Yani gava mirel tarîxê binêrin. Lê em dibînin tabî ew ku ha jî heye yani. Beşek ji civaka Êzîdiyan, Kurdê Êzidî hene ku xwe Êzîdî nabînin. Ev mesele çi ye? Tu çawa dibînî? Hinek bin gotinên neyarê Kurda de ne. Ere belê. Hinek ew in. Hinek bi dilsaxiya xwe. Erê. Dilsaxiya xwe. Ay ew pirtûka min e Fermanên Reş Mîrtkî Zaza da min wira da nivîsiye. Wextê Sovyet çêbû de Êzdî reviyabûn hatibûne Ermenistanê. Belê. Hinek ji Sirmeliyê reviyabûn hatibûn, hinek ji Qersê reviyabûn hatibûn. Eskerê Tirka hat gihîşte Elegezê gundê me û hetanî 150 merî tenê şerjê kirin mêr. Çiqas pîrek ew wan re lîstin. Çiqas meriv şame Tirkiyê Tirkiyê de kuştin. Şerekî mezin bû. Eva kişt merivê me ye kal, merivê me ye mezin. Giş ber çavê xwe dîtibû. Ya rast. Sovyet wextê çêbû, Sovyetê got Sûre kişand. Kê dereqa wan tişta da binivîse, dizane mileta berî hev dide. Berê wana didane Sîbîrê. Gerekê dereqa wan tişta da neyê nivîsand. Ew tenê seba Kurdan nîbû, seba ew Êzdiyan û ewa nîbû. Ew temamiya miletê Sovyetê bû ku bikaribin şerê birakujiyê wira bidine hildan. Wisa jî bû. Ew tiştekî rastî jî pozîtîf bû, tiştekî baş bû. Belê. Lê paşê paşê dî dîsa hetanî 65 70 salê nedihîştin kes dereqa dîroka xwe de binivîse. Pey 60 50 70 re êdî ew miletê mezin ku nivîskarê wan e mezin hebûn Wana roman nivîsîn û wana tiştê dîrokî nivîsîn, tiştê ew nivîsîn ew birîna gelê xwe bi dîrokî gel re gotin. Ev birîn sebebê vê birînê çi ye? Belê. Sebebê vê birînê ev dîrok e. Lê nav me Êzdiya de, nav me Kurda de nivîskarekî isa tune bû. Ku bikaribe vê birînê nîşanî ew ke, nîşanî milet ke. Ku rast e ev tişt bûye, dewleta Kurda tune bû. Tiştekî Kurda tune bû, eva dewleta Tirka kir. Wextê miletek xweyî dewlet nîne, ew nikare tiştê xirab bike. Îja kala me re digotin, digot min re jî gelek digotin tu Kurdistanê distirî, sibê Kurdistan çê be halê me yê ça be. Em ê ça bikin, em ê bikaribin wira bijîn yan nikaribin wira bijîn. Digot ez xwe hat min dîtiye wextê Rom hat, Rom hat orta gunda def û zurne anîn lê xistin. Me nedixwast bihatana biketanê di wextê dev û zirne lê xistin me gotin meriyê me ne hatine. Gişka kurmancî xeber dida. Ê divê em top bûn roja dinê me dît mêr gişt birin û ew kirin û ew xirabî kirin. Eva tişta nava gel de rûniştibû. Rûniştibû rastî jî wekî çiqas jî merivê xêrnexwaz ev tişt kirine nava Êzdiyê Ermenistanê çiqas jî ev tişt bû lê gerekê em rewşenbîriya Kurdê Ermenistanê gerekê gunê xwe jî bîne ser xwe. Rast e, rast e. Ku gunê wan jî hebû. Yanî sedemê hundirîn jî hene, sedemê ew jî hene ku hene, sedemê derve jî hene. Gava gava ê ku van teoriya tînin muhtemelen van tişta jî dibêjin awayî wiha dikirin. Îro hinek hinek rolozanê rolozanê cînarê me ewana ev tişt rind zanibû. Ewan zanibû ev ê birînê dexin wê êzdiya serxweş kin. Û ew tişt kirin. Gelek cara arşîvê wan jî ême xurttir in li cem me. Ême hafiza me kurt e. Arşîvê wan hene. Na zanî em çi ne? Em ne dewleta me heye. Ne birêza me heye, ne tiştekî me heye. Evana xwayî dewlet in. Xwayî qewat in. Xwayî televîzyon û radyo û nizam çi nizam çi ne. Em jî tiştekî me tune. Em jî bixwazin nexwazin em ê bin defa wan de bilîzin. Gelek bi tirs dibê ez jî bikevime nava wî de ez jî gerekî mala xwe, halê xwe, hebûna xwe bihêlim derkevim. Û ev ê dutîretî kire nava temamiya xelqê de. Yê ku reviya çû, yê ku derkete Ewropayê, yê ku Rûsyayê, yê ku Ukraynayê, nizam Ewropayê milete cîkî mayîn çûn isa biye niha. Êzdî bi hezara kîlometre hev dûr in. Na ez hildim birakî min Novosibirskê. Diçe derdikeve bizam kî derê çiqa hezar kîlometre. Birakî min Yaroslavê ye. Kurabê min ciyê mayîn in, Moskvayê ciyê mayîn in. Ê heta em nikarin bigihîjine hev de. Ez hatime vira heta niha min kesek fakîr nedîtiye. Zarê me hev nas nakin. Kes hev nas nake. Û qewatek jî tune, qewatek nava êzdiya de tune wekî hinekî êzdiya bigihîne hev de. Ku tifaqa wan çêbe. Niha giş bê tifaq. Ew rewşenbîriya me ye çêbûbû xwastin wê rewşenbîriyê bişkênin. Lê ji bo ew rewşenbîrî ketibû kitêba de, kitêb derketibû, kitêb jî ketine wê ewana nikaribûn ew tişt bikirana. Mamoste bibore mesela edebiyat, perwerde, şêr yani Kurdî navê zîdiya de Kurda de li ana li Ermenistanê, Gurcistanê Yani wekî dema Sovyetê tiştek heye ya ew hemî ew îmkan ji ortê rabûn, ji navê rabûn. Çawa ye rewş? Ew dema Sovyetê de em zanin Riya Teze bû, radyo bû, akademiyê de Kurd zanî bû, ew bû. Ev pey Ermenistan Kurdî jî hebû, ne heya derecekê. Ha? Sovyetê de. Çi hebû? Min got li li xwendegeha li mekteba zimanê Kurdî jî dixwendin ya çawa bû wê wextê? Zimanê Kurdî jî dixwendin her tişt hebû. Her tişt hebû. Mekteba de dersê zimanê Kurdî didan. Îca wextê Sovyet xirab bû ev tişt ortê rabû. Riya teze dixebitî ya dewletê bû. Xebaçiya ji dewletê ew xwe distandin, distandin ya radyo dîsa sa bû. Akademiyayê de dixebitîn sa bû. Îca wextê sa bû dî Ermenistanê got perê min tune ez nikarim pere bidim. Ez pere name ew rojnamevanê xwe jî ez nikarim wan jî fînanse bikim. Û ew ketine halê çetin. Niha çi bûye? Niha Ermenistanê de heye zimanê êzdîkî ev kurmanciya me ye, kurmanciya me xeberdanê me. Wana jî defterê kitêbê dersa nivîsîne çêkirine. Mekteba de dersê êzdîkî têne derbaskirin. Ê wan kitêba de jî dîsa nivîskarê me ne. Ew nivîskarê me ye wekî wextê Sovyetê de nivîsîne. Berhemê wan jî hene. Berhemê wan in lê berhema Kurdî ne. Erê. Berhemê wan in. Yani tenê îdeolojîkî ewek heye ku dibên evara êzîdkî ye ev êzîdî ye. Erê dibên ev zimanê êzdîkî ye. Belê. Rastî merî hevekî şaşî dibîne. Min ê gelek bixwasta wekî zimanê êzîkî zimanek hebiya. Min ê gelek bixwasta wekî ew hebiya lê em kurmanc in. Em kurmancî xeber didin, her tiştê me kurmancî ye. Wextê here reş de ku êzdî dihatine qirê de êzdiya xwe. miletê xwe nediqetat. Yanî piraniya me em berê Êzîdî û em ji wê dê hatine vê dê. Ya niha Êzdî cî dinina diçît ez vera rast bêjim civata me yê Êzdî dibe weke 20 sele xwe Kurd hesab neke lê yê dinê xwe Kurd hesab dikin çimkî nikare curekî mayîn bibe. Baş e pirsek min heye mamoste. Ew mesela wextê Seddam li li Iraqê wextê Seddam tevî Seddam ew piştre tezek avê tortê digot ku Êzîdî ne Kurd in Êzîdî Ereb in. Yani mesela Muawiye û Yezîd û bi wan dirava girêda dûr dirêj. Ev mesele hebû. Îca ew jî heye li li Ermenistanê yani Ermenî yanî ew e ku wan heye ku bêjin Êzîdî yanî eslê wan koka wan Êrmenî ne ya tiştekî wiha ya tenê hema ew heye yani tenê miletekî cuda ne yanî dibin bi Ermenî ve girê didin ya na çawa ye ew? Na rojê Ereba wan. Salê pêşî wana hinek tiştê sa dikirin Ereba ve girê didan. Belê. Paşê dîtin Êzîdî jî qayîl nabin. Niha tenê ew e wekî divê Êzdî Kurd nînin. Ev e ev e problema wan wekî Êzdî Kurd nînin. Ê erê ha na Ermenistanê de hinek Êzdî dînê xwe hiştine bûne xaçparêz. Ha, tiştê wer jî hene, ne? Erê, ev divê ew ew ê dînê xwe hiştiye bûye xaçparêz ez divê tu kî? Divê ez Kurd im. Divê ez Kurd im. Aha. Ê? Ez Kurdê xaçparêz im. Neyse yani ihtirama me ji her kesî re heye dînê xwe bigore ama. İca me re çi ye? Me re çi Mere kultura me re heye, dînê me re heye, tarîxek wê heye, ne ama dîn wer ne. Me re ça merî ew Gelekî zehmet e kal bavê me bi hezara sala xwedana Ewropê ser vî zimanê me, erf edetê me, rabûn rûniştandina me, xûna xwe rêtine. Îro jî em hatine ketine devê gura de. Her yek alîkî de me ew dike. Zanî Yani kulturek heye, jiyanek heye, zimanek heye. Ne, ne gomlege hema me re biguhere. Ew miletê me jî Miletê me jî pak miletiya xwe nabe xwayîda. Pak kara xwe nizane. Dinêrî ew ê Êzdiyê Tirkî giş derketin hatin. Na mezelê wan mane. Her roj ew e, her roj şer e. Goristana wî li şandin, dest danîne ser erdê wî de, mala wî hatin hilşandin. Yê Sûriyê jî hinek Sûriyê hebûn, ew ê Sûriyê jî hatine Ewropayê dî ketin paş diherin. Niha hin pirsê aborî ne, hin pirsê ew in. Gerekê em Kurd Ewa xwe bizanbin, em ê çawa bikin. Heta Kurd ez rast bêjim ser her merîkî xwe nefikire. Kara her merîkî xwe nizanbe. Her merîkî xwe wisa bike ku welatê wî ve Kurdistanê ve bê girêdan. Ya na bêjin de bira Êzdî ne bira derkevin herin. Nizam yê dinê herin. Ew nabe. Em Kurd baş zanibin yanî mamoste bibore min gotina te birî yanî em Kurd rewşa me em Kurd in yani nasnameya me ser ew re lê em Kurd mesela Sunnî hene Elewî hene Şiî hene Kakeyî hene Êzîdî hene heta yanî Kurdê Xristiyan hene yanî em dibê van hemû taybetmendiyê xwe bibînin zanibin îhtirama wê bigirin û xwedî lê derkevin. Yana em nikarin bêjin me miletê Kurd hemî hembêz kiriye bawer dikim. Yana tu çi dibêjî? Niha dîrokê em anîne ber vî tiştî dane sekinandin. Sayın ne? Belê. Kurdê Musulman. Mamoste ez dixwazim tu vê meselê hin Sûnî Mamoste bibore Ez dixwazim bi ew jî gede. Mesela ana ew jenosîda trajediya herî mezin a a. A Şingalê jî bi serê me bi taybetî bi serê Kurdên Êzîdî de hatin. Yanî ewa Kurdên me yî dinê, Kurdê ku ne Êzîdî bûn, rola wan, xwedîlêderketina wan, wezîfa xwe bi cî anîna wan ta çi dereceyê bû, çi tesîrek li Kurdê Êzîdî kir, ana tu yê behsa wê bikî tu dibêjî, yanî ew tiştê ku tu dibêjî, ev mesele belkî birîna herî kûr yanî teze xist ser ser meseleyê. Tu dibêjî çi? Yanî ev jî pê re em bifikirin tu karî behsa em bêjin Kurdê me yê ku ne Êzîdî ta ti derecê çêkirin ku ev mesela yanî ku em nikarin yanî hinek Êzî dibêjin em ne Kurd in ya em bêjin hêviyek dişkê ku yanî me em ê ça kengî hevdû hembêz bikin, em ê kengî hevdû bigirin, em ê kengî bi hev re ji hev neqetin û rizgar bin. Yanî ew ew mesele ez dixwazim yanî mesela Şingalê jî tu pê re behs bikî. Kerem ke. Şengalê tragedya ke gelekî mezin bû. Miletê bê çek, miletê destevala çiqas merivê wahş hebû Tirka ji welata tov kir anî berî Şengalê da. Anîne Mûsilê berî Şengalê da. Ez bêjim wekî şaşiyê me Kurda tune bû wê tiştî de. Ez ê rastî rast nabêjim. Wekî pêşiyê de, pêşiyê de bikaribiya hinek tişt bikira dibe tragedya heqa mezin nîkir. Hema bi gêncê Êzdiya, hema bi gêncê wê derê berxwedaneke mezin çêbiya, ez rast dibêjim wê Şengalê wehşa re wan dehşa re bibiya mezin. Îca wisa bû wekî gişka her tişt hiştin û reviyan. Gelo DAIŞ qewata wan çiqas e, çi anîne, çi ane, çi anîne hiştin wira reviyan. Berxwedaneke pak çênebû. Disa jî pêşmergê me jî nava ewa pêşmerga de jî gelekî kêmasî çêbû. Îca destpêkê bi taybetî. Destpêkê de gelek kêmasî çêbû. Tiştê gelekî xirab bû. Ya namûsê ye, birina zaroka, birînê gelekî kûr dilê erdê êzdî de çêbû. Û ew ê û neyarê Kurda jî gelekî bi aqil bi ew ji Kurda aqiltir xebitî. Esa bû ku nîv milyon êzdî ketine bin ew de, bin kona de. Nîv milyon êzdî ketine bin kona. Heta 100,000î derketin Ewropayê û cihê mayî. Xelk birçî, tazî, zarê xwe windakî, wêran şeş sala ev tişt berdewam kir heta niha, heta niha jî em nizanin. Nizanin çi ye û gunehkar jî kê ne. Partiyayê gelek partiyayê me ne. Rê girtine nahêlin xelk here cihê xwe de. Her tiştî dikin. Mamosta em ê dewam bikin bi îzna te em şi'reka dinê godarî bikin piçekî bîna xwe vedin. Cardin em ê ji dengê mamoste Esker Büyük şi'rekê bi nav ku navê Kilama Mirinê hevalê rejiyê eger karibin deynin serê em ê godarî bikin. Kilama Mirinê Reşêla kilam digotin, qijika helbest, kew ser jê dikirin diherikîn hest. Deba xûn vedixwar, se û şivan dikuştin, kerê pêz bê xwedî hîviya gura dihîştin. Wawîka govan digirtin, rûviya talan dibirin, reşêla guhera da dewata qetla dikirin. Keser ji çiya dihat, xezebê dadabûn rê, şaîr bêçar çok dabû, berê xwe dabû Xwedê. Belê, belê. Mamoste di gotinek heye bin Êzîdxan, mesela Şingalê Êzîdxan. Yani Êzîdxan gotineka nû çêbiye ya gotineka tarîxa wê heye? Ji kê derê re tê gotin, bi çawayî kengî hatiye gotin, ser wê malumatê te çi ne gelo? Êzîdxan berî berî de heye. Berê berê. Ji berê de heye ne teze ye yanî. Berê berê de heye hema serhedê wextê ew ê merî dinê re di kilama de heye Êzdîxan. Ewa Êzdîxan heye. Kilamê ew ê jî hene kilamê ew bîra min çû berê ew de. Êzdîxan ne naveke ew e. Êzdîxan jî ça Kurdistan e. Wextê tu Êzdîxan dê Kurdistan tiştekî îsa ew tune. Tiştekî îsa ez bêjim pêşiya Kurdîtiyê be, pêşiya Kurdistanê be, ew be tune. Niha wê çi biya me gelekî dixwast. Pêşiyê jî hele ev Şengal dest pê nebûbû, hele ev nebûbû. Me dinivîsî, me lava dikir, me digot statûkê birine Şengalê. Rast e Şengal hela li nava Kurdistanê de nîne lê gerekî seba wî têkoşîn bê kirinê. Bira Êzdî bikaribin xwe xwayî kin. Wekî Êzdî bikaribin xwayî kin ev Êzdî bira ew jî bibe pareke Kurdistanê ye. Ew jî ew Kurdistanê ye tiştekî dûr û ew tune. Lê wisa nebû. Wisa nebû paşê jî niha niha Şengal ketiye destê gelek hêza de. Wê ça be halê wan e. Dewlet alîkî de dikişîne. Hinek partiyê me Kurda aliyê xwe de dikişînin. Dewleta Îranê û Tirkiyê wana jî aliyê xwe de her yekî tiştekî dike. Ê wê ça be, wê wê êzdî ji wira birevin herin çi bikin? Belê. Çi bikin? Gerek qewatek pişta wan hebe. Qewatek pişta wan hebe. Niha ew miletên ew civakên mîna êzdiya, civakên mîna êzdiya ew hûna destê xwe davêjine her tiştî. Dikevine nava her şaşikê. Gerekî serokatiya me Kurda rind vî tiştî fehm bike ku êzdî niha ketine berekî de dixeniqin. Destê xwe gerekî bavêjine tiştekî. Na kampa radibin diçin ne kes alîkariya wan dike. Ne kes tiştekî wan re çêdike. Ne mal e, ne av e, ne elektrîk e, ne tiştek e. Belê. Yek hema tê divê ez ê pirsa ava te safî kim divê erê tu ez pişta te be. Yek tê divê ez ê elektrîka te ew bikim divê ez pişta te be. Sana bi dewletî gerekî safî. Belê, belê mamoste. Dewlet gerekî rola pişta wan da. Erê. Daş ew ez bibexşîne Daş hate şkînandin. Sayîn ne? Belê. Niha gelek Daş ya hatine malê xwe, yê hatiye Ewropayê, yê hat nava Erebistanê de ne, yê çiya Rûsyayê, yê Kurdistanê ye. Malê xwe danin. Hatine kirine û ew jî kesekî pey wan naçe. Sanî ne gerekî komîsyonek hebiya, tiştekî sa qewat hebiya wekî her yekî yê ku hatiye ev wahşîtî kiriye ber ewa xwe bisenge, ber gunê xwe bisenge. Îca êzdî jî çi destî wan hene, tiştek nînin. Wê çi bikin? Belê. Li Ewropayê hinek hinek xebat mebatên hene ku yanî çerçeva wê de ama gelek kêm e tabî li gor li gor wê trajediya mezin li gor wê jenosîda mezin li gor wê zirara mezin ku ku li Kurdê Êzidî ket bi rastî yanî gelek kêm e. Wekî din ew mesela Êzîdxan mamoste çendekî berê min wekî belgeyek tarîxî xwend Mihemed Paşayê Korê ew ê Mîrê Soran. Ya Mîrê Soran. Erê yanî me nameyek ji wî re hebû min min xwend yanî 1848 e 40 ew e. Heta berî wê ye ev e name a ku hatiye. Yanî wextê wextê şerê Nîzîpê ew Qewelalê Mehmed Alî Paşa hîn awan şera ye 39 40 neyse yanî wan dew û dora ye. Nameyek heye ji Kurdan çûye ji Mihemed Paşa re. Li wê derê gotin yanê Êzîdxan heye. Bi nagava behsa herêmê dike Êzîdxan. Loma jî yanî balam kişand yanî ev gotin yanî gotineka tarîxî ye ya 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 Kurda ye warê Kurda ye. Ev ya ne eweka ku yanî meriv jê gumanê bike jê tikeve şikê hineka ew kirine yanî gava di nav Êzîdiya bi xwe di kultura wan de tarîxa wan de heye Dibê gelek ew tabiî bê pêşwazîkirin, bi dilxweşî bê pêşwazîkirin û tu xeter jî tê de tune ye. Wek tu dibê eger Bota heye û Sora heye û Behdînan heye, Êzîdxanî jî, Êzîdxan jî wê hebe. Ev jî ew e, ew Şendal e, Fêxan e. Erê. Berê Serhedê de jî ew bû. Îja ser mesela Şingalê tiştekî din heye, dixwazim pirsekê bikim. Tedî ana ewek heye hat münaqeşekirin gel gelek anha jî belkî sekiniye ama ew meseleyê çawa çareser bibe yanî gero Şingal tamam Iraq em bêjin Kurdistanê beşek ji Iraqê be lê gelo Şingal beşek ji herêma Kurdistanê be ya be ji Iraqê ya bi serê xwe be Mesela eger mere stratejîk bifikire ana Şingal heye hemî mintiqa Kurdên me Êzîdî ye tarîxî yani yani. Yani ewa wê em bêjin komika wan welatê dayik û bav û kala ê esasî em bêjin ûra ew dibe yek jê beşeke. Ev ê din jî yani ciyê herî pîroz Laleş niha Laleş li Şêxan e li alî Duhokê ye. Erê. Û Şengal li wî alî dinê ye. Yanî eger Şengal nebe beşek ji ew ê ji ji Kurdistanê yanî kare bibe beşek ji Kurdistanê ama kare taybetmendiyeka wê wekî eyaleteka Kurdistanê be. Tu zerara wî ji tune yanî madem nasnameyeka wê ya dînî jî heye yanî Kurd in ama dîniyên jî xwedan nasnameyeka ku Yanî ne em bêjin beşeke ya terîqeteke ya mezhebeke jî îslamî dînekî bi serê xwe ye. Kare bibe wekî eyaletekî jî. Lê eger ji Kurdistanê yanî bi Kurdistanê ve neyê girêdan ew ê çaxê Şengal û Şêxan karin ji hev veqetin yanî perçe bibin. Tu ew ê meselê çawa girtin? Yanî ji alî Kurdên Êzîdî jî ez difikirim ku yanî ya herî xêr ya silametî ew e ku yanî Şengal jî Wekî eyaletekê be statuyeka wê hebe jî li ser Kurdistanê bê hesabkirin ne ku bi serê xwe ya jî li ser Bexdayê. Tu vê meselê re çi dibêjî, çawa difikirî ya di nav Êzîdiya de ev tişt jî tê minaqeşekirin gelo? Ev problemek e. Problemek e ku hinek Êzdî rastî Yanî wek mere Êzdîxanê perçe bike ha wekî welatê Êzdîya perçe bike. Dikare niha Êzdî Şêxan e û Şengal e. Belê. Wextê Şengal kete destê ewê de, destê dewletê de, Şêxan jî dimîne Herêma Kurdistanê. Isane Êzdî bin destê du hikûman de ne. Belê. Perçe dibe yani welatê wan perçe dibe. Nikarin problemê xwe rastî safî bikin. Erê. Îca pêşiyê de jî na ew e ku ez wî alî me ku çi jî hebe çi jî hebe Kurdistan welatê me ye. Êzdî gerekê nava Kurdistanê de bin. Belê. Tenê azadî nîne zanî, tenê xwarin nîne, tenê kifşkirina meriya nîne. Wira perwerde heye. Wekî nava Kurdistanê de be wê perwerda wan ê Kurdî be. Wê zimanê Kurdî be. Zimanê mektebê Kurdî be. Akademiya wê çêbe. Ew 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 pêşwext paşwextiyê ne wê înstîtûtê çêbin, xelqê bixwîne. Lê wextê ew nava Iraqê de bin ez bawer nakim tu tijî çêbe. Na, zehmet. Belê. Çünkü tiştek tê bîra min. Tiştek tê bîra min ya Qarabaxa Çiya, Qarabaxa Çiya ya Ermenistanê û Azerbaycanê. Belê, belê. Qerebax nava Azerbaycanê de bû. Erê. Gelek rind tê bîra min ku Azeriya destûr nedidan wekî ewna defter kitêbê mekteba ço lazim e çêkin. Destûr nedidan ku ewna dereqa dîroka xwe de pakî binivîsin. Zarê wana Qarabaxê dihatin Yêrêvanê unîversîteta de dixwendin. Wê isa bê serê Kurda de Êzdiya de jî. Êzdî bixwazin nexwazin wê Kurdistanê ve bêne girêdan. Wê bên herin lê Ji awayekî perçebûyî. Bin destê Ereba de perçebûyî. Ereb jî em rind zanin ku ew çiqas ew in heta niha jî ew wana dibêjin Êzdî Ereb in şaxeke Ereb in. Rast e. Isane nava çend sala de wê ew ê bêhildanê. Em tiştekî din nibînin. Haqa wade ye Şengol bin destê Ereba de wisa ne. Ereba çi çi problema Şengolê heta niha safî kiriye. Çend mektebê kurmancî wira de vekiriye. Gundê Ereba giştibûn çiyayê Şingalê heta mamosta ma. Çi tişt seba Êzdiya kirine ku niha bikin. Niha qe nakin. Îca tiştekî din jî heye gerekî Herêma Kurdistanê ku niha nava Iraqê de ne ew wana jî nigê xwe bine erdê de bêjin eva welatê me ye, eva erdê me ye, eva miletê me ye. Em seba wan van van tişta dikin. Erê rast. Û Herêma Kurdistanê jî Êzdiya jî Êzdiya jî bîne xîretê. Bêje em yek in binêrin em seba we çi dikin. Belê. Îca wextê tiştekî Dixwazim bêjim bibore yanî Kurdên em ji hikûmeta herêmê jî û partiyên Kurdan jî û Kurdên Misilman bi taybetî Kurdên Misilman xelq dibe yanî pir bên perwerdekirin di mesela Êzîdiya de Kurdê Êzîdî de di mesela yanî însanên siyasî belkî hê pirtir hay jê hene ama em dibînin di nava xelkê de Kurdên Misilman hê gelek cahilî û şaşîtî û seqetî pir in di nav wan de. Yanî divê Kurd jî bi siyasetmedar û hikûmetê xwe bibînin, nas bikin ku yanî Êzîdî erê Kurd in ama taybetmendiyeke wan heye. Dînekî wan heye. Yanî divê şexsiyeteke wan a taybetî hebe. Yanî mesela şexsen ez difikirim ku yanî gava Êzîdî dibên em di nav Kurdistanê de bibin eyaletek, ew ê eyaletê em bi xwe îdare bikin. Bira partiyê me hebin ku yanî Êzîdî bin. Bira qe Êzîdî hebin. Gelek partiyê dînî yanî bi navê ew ê hene ku li welatên dinê, li parlamentoya hene, xebatê wan hene. Divê merev ji vê netirse ku yanî em bêjin Êzîdî bi xwe gava partiya xwe çêdikin, eyaleta wan bi serê xwe hebe. Divê meriv ji wê netirse, divê meriv Êzîdiya yanî wer qebûl bike, yanî Kurdên Misilman, partiyên me, hêzê siyasî dibê vêya qebûl bikin, karibin Kurdên Êzîdî hembêz bikin, karibin wê ew ew tiştê ku bi salan di tarîxê de heta îro hat mejiyê wan de ku yanî tu difikin gelo em kî ne yanî gelo em bira Kurd in, gelo em qey ne Kurd in. Yani ew ji mejiyê wan jî gerek bê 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 ew kirin bê hildanê yani ez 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 wer difikirim. Kek Murad ez par çûbûm ber Kurdistanê. Belê. Kurdistan rastî jî cennet e. Welatekî îsa ku merî gelek e. Min ê gelek bixwasta ku min hema bajarekî wan da gundekî wan da me bijîta. Belê. Îca eweke biçûk. Em hatin cîkî xwarinê bixwin. Belê. Cîkî xwarinê bixwin. Belê. Xwarin hanê ne ew kirin pîreka min got eva tê kifşê restorana Êzdiyan e. Çimkî oldê bûdikê de restorana Êzdiyan zehf hene. Eva ev mêrika ha şaş bû ne ewe bêje ne ewe nebêje. Belê. Dibe ke restorana Êzdiyan ya kes nedihat û re xwarin nedixwar. Lê? A binêre eva tiştekî Pir muhîm e. Biçûk e. Tiştekî rojane ye ema tesîra însana de dilê wan de mejiyê wan de eweka kûr be dike. Gerekî perwerde perwerde çêbe. Belê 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 ew pir muhîm e. Pê wan hene. Programekî taybetî ji bo van mesela gerek çêbibe. Me Oldenburgê ewek vekir navenda lêkolînên Êzdînasiyê. Sala donzda. Belê. Heta donzda. Min gişka re got. Min got heyran bînin înstîtûteke ew ê de unîversîteteke başûr de wê parê vekin. Erê. Em hûn tev bixebitin. Erê wele. Kesî ku neda me. Aa, rast. Rast. Na gelek tişt hene, gelek tişt hene. Mamoste em ê em ê hêdî hêdî ber bi ew ê werin, ber bi dawiya programê xwe de çunkî du saetê me wayî em dixeberdin. Ez ba hêvî dikim yani pir dema me dirêj nemaye axaftinê jî. Hevalê me rejiyê ku wê ew bidin me gelo wê ew wê piçekî 15 20 deqa yani herî dirêj nîv saeteka dijî bidin me em ê kêfxweş bibin. Belkî ew xwest nekêşe jî ku ew bidin me em ê em ê dewam bikin. Berî wê ez dixwazim berî ku em dewam bikin em ê strane em ê helbesteka din ji cardin ji dengê mamosta Esker godarî bikin di bin banê xerîbiyê de. Eger rê jî hevalê me li wê derê ne eşkere me xwe re wiya deynin ser em guhê xwe bidinê. Di bin barê xerîbiyê de tewiya me. Di riyanê riya de pir li welatê xwe geriya me, vegeriya me. Dewsa piyê min li ser tehtê kevirê çiyayê serî ewr, beristanên xalî ye bêruhe gewr, qumistanên germe tî, cûngliyên bêriye sî, li nav derya û kanên merdane û heta li ser berfa Sîbîrê jî mane. Sînor nemane, war nemane, li wir rastiyê û welatê xwe negeriya me. Îro vegeriya me. Li nav çar dîwara da, çar hidûda da, çar derya da mame. Ne ji bakur im, ne ji başûr im, ne ji rojhilat im, ne rojava. Ez sewiyê fermana me, fermanên birakujiyê, fermanên komkujiyê, şûrê xezeb û neheqê, alên xapînok û neyaran. Heta îro jî ji wan xûna kal bavê min diniqete. Ew alên ez bêcî û bêwar, bêwelat kirim hê berdewam in û hê jî neyartî heye. Seriya da qelpî û kîne dijî vegera min sekinîne. Li nav çar dîwara da, çar derya da riya vegerê digerim, teze tê derdixim ku welatê min ez lê digeriyam, xiyala xûnê bû, hesreta kal bava, çîroka şeva, ez xerîb im. Dinyayê de bê welat, bê war û bê cî me, ez êzdî me. Belê belê saeta te xweş mamoste. Mamoste em ez ê pirsekê bikim ama ne hewcî wiha wextê me rejî hinek wext dan me ama ne pir. Wekî yanî pirsa hema hema a dawî yanî li ser mesela Êzîdiya. Meqalek xwe de behs kiriye ku yanî ser rewşa Êzîdiya Êzîdî bi xwe jî kêmasiyê wan hene ku dibê hinek reform çêbibin. Wiha ne pir bi firehî, bi kurtî tu karî ji kerema xwe re behs bikî yanî qesta te jê çi ye ku yanî tu dibêjî gerek ew jî di nav xwe de reforma çêbikin. Êzdîtî ku em dinêrin hezar sal berê dema Şîxadî de Hinek reform çêbûne. Ser erf edetê êzdiyan e, ser zewaca wan e, ser. gelek tiştî ye. Ser oldarê wan çav bêne xwayî kirin. Perwerda wan bawer dikin. Erê êzdî ça bikin, ça nekin. Eva tiştên ku bi rastî êzdî wan hezar sala de xwayî kirine. Gelek niha dereqa Şîxadî de dixwazin tiştê ew bêjin lê Şîxadî bi reformê xwe, bi ilmê xwe, bi zanebûnê xwe, bi Ew qiyameta xwe kete nava milet de, nava civakê de hezar salî êzdîtî xwe kir. Erê rast. Îca niha em Yani li gor dewra xwe zanayê pêşe her kesî bû. Erê ew wadekî sa bû ku êzdî xwe re gundê xwe de bû. Heywanet xweyî dikirin. Cîkî de nediçûn. Kom ser hev bûn. Îca niha êzdî bela bû. Êzdî dinyayê belav bû. Maleke êzdî nava bajarekî Ewropayê herî modern de be. Êzdî feqîr ji Tirkiyê hatin, ji Iraqê, ji cihê din ê Kurdistanê, cihê paşdamayî, gundê xwe paşdamayî, heywana xwekirinê ve hatin, ketine nava civakeke modern, civakeke pêşdaçûyî. Zaroka êzdî tevî 40 50 zarê dinê dixwîne. Eva tişta hin aliyê ew ê de hin aliyê ewa merivatiyê de haqas ser meriv ew nake hukm dike. Çünkü cîkî cîkî da bê cîkî sa ku 100 sal pêşiya te ye carna merî nikare wê giraniyê jî bibe. Îca boy wê jî her dewleta bela bûne, her dinyayê bela bûne. Hinek reform lazim. Reform ez carna dibim reform hevalê me hinek min dixeyidin. Ew wana tirê hema reform ew wekî zewacê. Ew bike kuta bû çû. Reform tiştê mayîn dan. Reform berê Laliş Lalişa Nûranî ew bavê Şêx Xana civaka Rihanî karibû serokatiya Êzdiyê Şêxan û Şengalê bike. Êzdiyê dinê hezara kîlometre dûrî wan bûn. Ev ê salê qewalek dudu biçiya nav wan de xêr tov kira, wan re bigota çi heye çi tune bihata. Nikaribûn, nedigihîştine wira de. Êzdiyê wira jî ev ê êzdiyê dûr jî gelek ola xwe ve girêdayî bûn. Ew nedikirin. Îcar niha êzdî bela bûne. Êzdî bela bûne gerekî pirsê pirsê serokatiyê pirsê ew bîne tezekirin. Serokatiya dînî û dinyawî ne? Belê. Ya dînî hem ya Dinyayî. Akî. Belê. Evê niha dinêrî ew heye, sayê ne kompûter heye. Ha ez tu 1000 kîlometrî dûrî hev in. Belê. Em xwe re ber hev sekin ne xeber didin. Lê. Însan nabe wekî ez dibêjim bînin Lalişê da eweke merkezeke sa çêkin wekî ew merkez bikaribe her qulkê dinyayê rê bide pêşiya êzdî êzdî ça bikin ça bikin xwe bikaribin xwayî kin. Ev yan tabi viya ne elametê zayıf bûnê ya devjê berdanê. Ev ya elametê meriv ji nû ve xwe rext û çek dike yanî mere xwe zanetir dike, xwe jîr dike, alavê nû dixe destê xwe mere xurttir dibe yanî perspektîfa meriv yani firetir dibe, mere qewetir dibe. Tiştekî din jî heye. Niha her tiştî de fînans lazim e. Pirsê aborî lazim e. Êzdî aboriya wan e tomerî tune. Wextê dixwazin konferansekî bikin. Diçin sîxu ber merve xwar dikin divê alî min bike ez vê konferansê bikim. Alî min bike ez vî tiştî bikim. Alî min bike vî tiştî bikim. Îca êzdî jî bi xêr xêratê xwe gelekî pêş in. Her maleke êzdî aliyê xêr xêrata de bargî miletê din paş de namîne. Gotina min çi ez divê wan xêr xêrata tomî cîkî kin. Ku bibe aborîkî. Wekî fondekê he? Weke fondekî ku bikaribin wê êzdîtiyê rêva bibin. Rê lazim re xerc bibin. Erê ew çan e Yahûdî aldin. Yahûdî ça gihîştine wê qewata mezin. Dîsa bi ewa xwe bi aboriya xwe. Pirsê êsa gelek hene. Belê. Pirsê êsa gelek hene ku karin na em rihaniya me Şêx Pîrê me civaka rihanî qedrê me wan gişka re heye lê civaka nexandiye paşdamayî nikare civaka xandî pêş de bibe. Esana gerekî gerekî ewna xandiyê me yê here pêşî bin. Ewna ev bin wekî bikaribin civakê pêş de bibin. Belê mamoste yanî gelek ew ê dûr û dirêj in te kerem kir xetên giştî xetên mezin te ev jî destnîşan kirin. Bawer bike evana gelek pêwîst in û wek min got jî yanî yanî ne elametê qelsbûnê ye ya ew ê elametê ê xurtbûn û jîrbûn û pirtir û zûtir bi serketinê ye. Em çiqa behs wê dûr dirêj bêje em bikêşe em ê ew bikin ku programa xwe hêdî hêdî xelas bikin. Lê berê em xelas bikin temaşemevanê me gelek hez dikin dibêjin mamoste eskerê boyî bira zindî bi dengê xwe gelo kare şereke xwe bixwîne. Nizam mesela pêşniyareka min heye mamoste li ber destê te eger hebe ez zanim ê Kurdistanê çêbe gelo li ber destê te heye? Ez zanim Kurdistanê çêbe. Yani ku hema li ber destê te be ya rej tu ji kerema xwe re hema kîjanî dixwazî tu wê ew bike. Ev e pêşniyariya min bû tenê welê ji bo belkî min got belkî rehetî be bo te. Eva helbesta min ez zanim Kurdistanê çêbe sala 1966 min nivîsiye. Belê. Helbesteke biçûk e. Erê. Hema wisa wî çaxê jî şer bû. Şerê Barzaniyê mezin ew serhildanê wan bû. Em xwendkar û ew cîkî tor dibûn tevahî xeberdana me ser wî tiştî bû. Me eva nivîsî paşê kurêkê tiya de ew ew helbest derket. Erê rast. Kerem ke mamoste. Ez zanim Kurdistanê çêbe. Azayî beyraqa wê be, edlayî tifaqa wê be, ez zanim Kurdistanê çê be. Tavê qelema wê be, çavê alemê lê be, ez zanim Kurdistanê çê be. Lawê Kurd egîtê wê be, îro be yan sibê be, ez zanim Kurdistanê çê be. Ez heta niha jî wê baweriyê de nim, wê Kurdistanê çê be. Îro ev bawerî jî her demê pirtir lazim e ne mamoste? Bi wê baweriyê de nim û Hatiye demeke esa demeke esa ku dinya jî dixwaze wekî Kurdistan çêbe. Erê. Û Kurdistanek wiha çê bibe ku em hemî yanî bi hemî dîn û mezheb û rê û rêbazên xwe em di binê wê de em em bi azadî bextewer em bijîn. Dewlet çêbû dewlet çêbû kekê min. Hemî hemî em ev birînê giştî qenc bû. Erê. Ev ev problemê ku îro pêşiya gelê Kurd sekinîne Erê. ê hêdî hêdî ciyê xwe bistîne. Dibe salekî du da deha no lê wê hêdî hêdî giştî cî bistînin. Em ê gazî Xwedê kin makî dewleta çêbe. Em ê hem gazî kin û hêviyê me ê hebin û hem jî em ê gedivê cehd bikin û ewan tiştê ku Me bal kêşan û gelek însanê me yê dinê jî hay jê hene. Ew jî dizanin kêmasî çi ne, ne ku em tenê û gelekê dinê. Em divê bi rastî wan kêmasiya temam bikin, em bêjin xwe rêk û pêktir bikin, karibin hevdû hê pirtir ji dil hembêz bikin ku ew azadî Kurdistan bibe qismetê me. Baş e mamoste, em ê bên dawiya programa xwe. Gelek spas ji bo ku te ev Wextê xweş, ev sohbeta xweş, ev agahiyên gelek hêja te dan me. Hêvî dikim temaşemevanê me jî kêfxweş bûbin, memnûn bûbin. Em ê xatirê xwe ji temaşevana bixwazin. Bernama me. îro li vê derê xilas dibe. Lê em ê em ê xatirê xwe ji niha de bixwazin lê em ê programa xwe car din bi straneka Nîzamedîn Ariç a ku ji şi'ra mamoste Eskerê Boyîk hûnandiye vî muzîsyenê me yê hêja em ê bi strana wî xelas bikin dawî lê bînin ji niha ve bimînin di xweşiyê de bi xatirê we şeva we bîne xweş. Ez jî spas dikim we gişka re şa jî temaşewana re serketin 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 we re serketin gelê me re serketin van ew ê çareserkirina problêm û kêmasiya re. Spas mamnûn. Şeva te jî bimîne xweş. Belê dem xatirê we em niha em ê godariya Nîzametîn Ariş bikin. Kilam evdara hewal û hogire Kilam him şewat him jî agire Wextê medeyî kilam gumane Wextê eşqî kilam xudane. Kilam meryara dîn û îman e Kilam meryara derd û derman e Wextê bengî kilam hêsîr e Wextê dilsarî kilam agir e Kî bi kilame bexçê bî gule Ewî bê hêwî ewî bê dile Kilam. Kilam meryara hewal û hogire lo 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 lo. Kilam evdara heval hogire Kilam him şewat him jî agire Wextê me de yî kilam guman e Wextê eşqî kilam xudan e. Kilam meryara dîn û îman e Kilam meryara derd û derman e Wextê bengî kilam hêsîr e Wextê dilsarî kilam agir e Kî bê kilam e baxçê bê gul e Ewî bê hêvî ewî bê dil e Kilam meryara hewal hogir e Kilam him şewat him jê agir e Kilam him şewat him jê agir e.